Hey narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê bê ava kunê gemarê û lê lê narê û ava kunê gemarê gewrê û jarê xurta xwarî fitarê û lê lê narê û xurta xwarî fitarê û gewrê û jarê. Bê navê nara min sîse lê lê narê û şiniya mala min sîse. Berê temaşevan hêja de em dengê Botan ked û xebatê xwe li Cizîra Botan çend nêrînên dayikên xwe ser kevneşopiyên berê û çêkirina danê em ê bistînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal bi. Hapu dike Çenge dihejîna Hapu dike Zozan peraşîna Hapu dike Ay dev qutê bizidîna Hapu dike Tor xêlî werîna Hapu dike Ay xevlî yo xêlî yo Hapu dike Fevran o yelî yo Hapu dike Ay Mîr Mehmed hême bû Hapu dike Vewre herre vebû Hapu dike Ay qut kedeme te bû qutê hapu dike. Xwedê quwetê bide te xwişka min. Xwedê bavê te xwediş. Tu çawa nî tu baş î? Maşallah çi kenê te îro xweş e. Ev çirolî kenî? Ne waya. Ka em ê çi çêkî vê de em ê niho çawa çêkin vê? Em ê zodê xwe bişî? Ne waya. Em ê bixî zergê sitilkê. Mêvanên hêja em ê nihol dana xwe çêkî. Xwişkên me yê vî gelmê he şîştin. Em ê niho vê zergê de bikelînî. Em ê savarê xwe çêkî. Ne wele xwişka me? Belê. Navê te bi xêr? Navê min Zelal. Xwişka Zelal, tu çawa nî, tu baş î? Baş î, tu sax bî, hema tu baş bî? Wallah savê spasê te dike. Em ê niho savar hûn zanî çêkî? Na wallah em nizan çi. Em dayikê me. Dayikê çêke. Nexwe dayik Bi cihûn biçî mala comêrgê de nebijî me bîkanî lez û bez sivga malê dîsa bê xesiya malê. Werî divê neçê bi ne xwişka min e hêja delal. Belê rast e. Mivorên hêja em ê niho zadê xwe şûştin ê nû bêxin zergê de û savarê xwe jî yê çêkin. Îro hatine hem seyranê hem ser çandê, dîrokê, tiştên kevnarî Bername gelê xweş em îro çêkî bi warim ev bername dilê hev hemî temaşebirin hêja be. Bê hîzane hîzane wey lê bilek nê lê lê û hîzane hîzane wey can merhemê canê zira belkî sana ay lê bilek nê lê lê zira belkî sana wey can merhemê canê wey tebnextê qîzane wey lê bilek nê lê lê tebnextê qîzane wey can merhemê canê. Tu çawa nî tu baş î? Xwedê silametî be te bî belokê. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Navê Medîne. Xwişka Medîne keyfa te rewşa te baş e çi be? Hemdê Xwedê baş e şikirê Xwedê. Em ê taşe rîsî em ê bikî gore em ê bikî têrre em ê bikî tîre. Berê jiyan hemî ser teşrîsê bî ne waya? Hemî ev bî. Hewe çi û çi pî teşiyê dirîsto hewe çi û çi çêtiya tê bikon navê hemî çê Çêtkiro me mî çêtkiro me herî çêtkiro me hemî pî taşe rîsto me dikiro gore me dikiro têrre me dikiro marşi me dikiro tîre me dikir hemî tişt. Hemî pî teşî bî. Hemî pî taşî û şehke mişkîn jî hebî. Şehê mişkîn jî. Dewlet tu her hebî dest dirê te sax be. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş in ser serê min ser çavê min û xêr hatin. Navê te bi xêr? Navê min Sedîqa ye. Xwişka Sedîqa tu ji me re mû çi û çi çêdikî pî teşî tu ji hemîşka ji me re ji xwe dayika Medîne got tu jî bijî em ê gelê keyfxweş bî. Teşî ya zemanê bav û kala ye yanî hingî me tê bîrê meslekê me ye. Me dikir têr, me dikir tûrik wek va bêje tirkî va çandkê niha me zarokê xwe dikirin tê de. Me dikirin hevsarê dewara, me dikirin şelît yanî şelîtê pê dewarê xwe girê dida werîs. Me dibir çolê, me dibir avê, me dikir kon, me pê kon didiriyan. Dirûna me hemû li ser vê teşiyê bû. Tu ji kî miletê tu xwe Ez di dêrî me, miletê di dêra me. Koçeriyê de herî pêti lazim biya teşî bî ne? Erê koçeriyê de yanî tişta pêwîst hemî jî teşî bû. Eh teşî bû dikirin cilkê dewêr, kurtan, dikirin palim, dikirin hevsar, dikirin werîs, dikirin paşkonik, dikirin yanî her îşê me hemû ser teşiyê bû. Erê hema her teşî bû. Yanî em biçe avê jî me teşî dirist. Erê bi xwedî. Dil xwe de hewe hingê bêno xwe vedike hewe rê başî diristin. Erê erê hingê yanî ew istireheta me bû. Erê istireheta me bû jî me teşî dirist. Erê bi xwedî. Her hebî tu gel saxbî spasiya te ki hûn ser çava hatîn. Rehmil dê bavê we hûn ser çava hatin her hebin. Ka tu çawa nî tu baş î? Gelek sax be hevalê me hemeste ez çava xêr û silamet tu çawa nî baş î inşallah. Spasiya te ki navê te bixêr. Navê min Şirîn Demîr. Xwişka Şirîn teşiya wê mû çi û çi çêdikî welî? Xwedê ev teşî hevalê me heme ya çand û hunera me ya berê ye ya ser dayik û bapîrên me yê berê ye ser zemanê day babên me ev e dirist. Dîsa ve hate bîra me jî me mereqa wê kir me got me bernamekî ser dayika veken û va teşiya û û va tiştê tomê ben dan quta û distara û va tiştê tu hemê heyme dîsa ve bene ve em ê bernamekî çêken da dîsa ve bîrê çand û hunerên me bêne bîra me yê day babên me. Em pê keyfxweş in û vî programî hûn jî gelek bi xêr hatin ser sera ser çava. Tu sankî ji milê Beytûşe ve bû ne? Bele milê Qesûra me gundê. Qeşîro Qeşîroyê. Bele em Ser çava heta silam û rêz. Arûşê me mal baba me. Heta Arûşê, Aşûtê, Giremozê, Elemonê, Şîvrezanê ji xwe ev hemî miletê me yê Qeşîro ne. Em silam xwe rê tij hemiyar in. Hemî Kurd hemî birayê têkin em hemî birayê têkin û gelek sax bin. Hûn ser çava hatin. Em gelek keyfxweş bi hûn hane vê bernama me dayika ser çava hatin. Her hebî dayika me tu gelek sax bî. Dayika min çawa nê tu baş î? Ser serê min ser çavê min tu xêr hatî. Xwedê te bi xêr dixwe. Navê min Xeyîc e. Xwişka Xeyîc halê te rewşa te. Şikrê Xwedê hemdê Xwedê. Kî miletê dixwe bî nas. Xwedê ez kiçîm. Erê wele. Şiya giraneke çawa. Erê Xwedê ez kiçîm. Xwedê îmanê bi te Xwedê ji te razî. Kiça kî malbatê kî? Ez ji mala Bêjdarê Salihê Razî. Ser çav neyşê Xwedê. Terşiyê berê tê bîre heve hûn hû jî dişixulînî. Tu ji me re behsa. Bav bapîrê me ev îşek e. Teşî bî, zozan bî, kurtan bî, palî bî, têr bî, meş bî, ez bêjê te şiyar bî, bêrî bî, kewran bî, her demê her her demê em şidxulî. Xweşî nebî. Xwedê Wellahî xweşiya şixul hebî hebî zêde şixulê me hebî îş hebî em çûyî bêrî em çûyî meşkê em çûyî me nanê şivana dibir me ku kepenê wan xwe dikir tişt di nava me nakir em çûyî sîrgê em çûyî kerenga em çûyî tişt di nava me nakir erê wellahî me dikir. Me me xwar û ber xwe dixwar, me mala bar dikir, me mala xwe li danî, me konê xwe vedikir, me ça xwe çêdikir, me nanê şivana dibir, me yê gavana dibir, me dixwar heta bêvarê keyf û hene û gul lezet û ew me dikir. Ne me dikir em reqisî. Xwezga wê rojên berê. Her xwezga wê rojê. Ew roja me ji ku înî. Em ê li ketî wan kela kivtê nede. Em kes kesê nabînin. Erê Xwedê dika bila ser serê min, ser çavê min. Xwedê dest heve bibîne, Xwedê bike ya xêr. Xwedê me neşehitîne. Tu çawa nî dayê tu? Ser çavê min tu hatî, tu ser serê min hatî, ew ê te ya xêrê bî înşallah. Xwedê Tu Silopya hatî san. Erê Xwedê ez Silopya hatî. Ne tu dayê min hêja hema la maşallah hûn hemî kî kî de xwara wê de were. Erê wala em ê ji wê de hatî biro. Ser çava hatî, xêr silamet hatî. Rojên hewa çawa dimeşê, xweş, nexweş. Xwedê rojê me dibor. Xweşî dibore. Selametiyê bide. Tu her hebî, tu gelê sabî, tu ser Ser serê min xêrê Xwedê, Xwedê te bêbela bike înşallah. Tu çawa nî tu baş î? Ay ser serê min û ser çavê min. Min got ka tê pirsa ji min bike ana me ez bêjim. Tu tişt terşiyê dikî holî vê rojê. Ev teşiya ha? Demê em koçer hetiya nezanî biya vê teşiyê çi tişt nedizanî. Yê biçûa bêriyê divê baskê xwe li bêriyê xilos bikire û baniya. Yê biçûa rêya şîvdewarê ve jî teşî diristin. Rêya bêriyê ve jî teşî diristin. Çi got ev çand digiya me û kurdî ye. Me got em ê vê çanda xwe ya kurdî hûn danakî da zarokê me jî çanda zemanê ya çanda me bizanin. Da zarokê me jî çanda me bizanin. Dewlet û sovê spasê te ke tu bîne xêra xweş. Her sax bî. Spasê her ke Xwedê rehet. Teşî çûn kavilî. Dewlet ser sirêm xêr silamet. Min a çûbî pêşê hosena bavê min a. Pêşêwa Zeyneba min. Şemîranê, şemîranê, mala bavê şemîranê. Şemîranê, şemîranê, mala bavê şemîranê. Menda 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 lawendê min. Zeryo gird govenda hoy mendê min. Zeryo gird govenda lawendê min. Tehta rej bêçî kelewendê min. Tehta rej bêçî kelewendê min. Ka tu çawa nê tu başî dayika me? Xwedê Teala me tu ser serê me hatî, tu ser çavê me hatî. Navê te bi xêr dayika me. Me ser xêrê be, navê min Rihan e. Ma ne ez pirsişê ki tu navê dibî. E. Ne tu nahêlî feqîrê biaxivî Tu ewqata wê dayika min a hêja tu xêr hatî. Xwedê xêr hatî te Xwedê te pêle Xwedê te bêbelav kî înşallah. Navê pîşiya wê got. Ya em navê pîşiya. Em her du hetikandî. No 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 wala ez gel eşa her du got. Tu her hebî tu gel ser. Ka tu çawa nê tu başî? Ser çavê me hatî, ser serê me. Kî miletê tu xwe bidî naskirin dayika me? Em miletê em spêrtî ne. Em eşîra spêrtiyan în. Belê. Bêca tu ji Silopya hatî vê ne? Belê em Silopya hatîne. Berê derya çemê Xecgê te bêriya we da? Zozanê me ne, ev zozanê me ne me bêriyê kiriye wela wela. Çend sal e tu neçûyî we da? Xwedê be gelge. We da te ev şehê mişkin heve çi? Mişkinî me teşî dirist, me konit kirin, me têrigit kirin. Em çûyî bêriyê. Belê ev îşê me bî. Me mehfîr dikirin, me şehş dikinî, me teşî bo dido, eh me bêrî bonehî dikir. Xwezga wa roja ne? Eh xwe hev xwezga wa roja. Tu niho naşixulin şehê mişkin te oniya te heriya xwe oniya? Ez ne hê niho ne şehîş dikinim, me ne îşî dikim, ez çi îşî nakim. Tu bes mal doyê. Erê Xwedê lingê min erebê lê da, destê min jî erebê lê da. Siqetim. Ev erebê li te de tu ev xwe dişixule ev te nedivê nexwe te yê çawa çêkiro. Ev siqet haliyê te ye tu vê hikmê dikî. Tu sax biya nexwe te em yûxin baximê re de. Belê belê. Di ser serê Dest dilê te sax be spas. Me hatî programa me ser xêrê bi. Xwedê Tealê mezin arîkar be Rabbê alemê Rabbê alemê yardimçî be Xwedê Tealê mezin me hemiya Pîroz û bimbarek kit. Ti ser serê min hatî. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Sax bê ser çav. Navê te bi xêr? Navê min Dexîle. Xwişka Delîle tu ji xwe bidî naskirin tu kî miletê yî? Xwedê ez Şirnexî me. Ser çav. Tu Şirnex çi malbatê xwişka min? Mala Soro me. Ji mala Soro. Çira navê we bûye mala Soro vêca? Xwedê bavgê we mala Soro bî. Çabatî dayika min tu her. Min ji hemî çi şehê mişkin destê we de heye û û sîxkê we gora çêkin û hemû tu tenê betalî. Min ji me got tu. Rastî. Ey wellahî ez kete xeletiya de lê qusîra me efû kin. Tu ser çabatî tu her dem xêr û xweşî de bê spasiya te ki. Xwedê şer razî be. Hûn ji gelek xêr hatî. Xwedê Teala ser me kêm neke Rabbî. Tu gel savê xwişka me. Ka vêca halê te çi ye? Em vêca te ewilê me axaftina te stan lê me kurt birî. Hîn ser serê me hatî, hîn ser çavê me hatî. Tu jî Silopî hatiye dixwî. Silopî me, Spêrtî me. Xwedê îsal jî ez çûme çemê Xecgê Sîrgo, min sîrî kirîne, min erebekê sîrî çemê Xecgê aniye îsal. Her hebî. Mizgefta wê çêkirîne, gelek xweş e. Ere wallah. Gel sax bî spasiya te dike. Ya delal û xweş û cindî û. Bihara diçîn wê de heta pahîza an? Na wala em çûy sîrga em roja roja dî em wayî lê şêva dî em hatî malê. Me barek hêstirê xwe sîrga nî em hatî. Barek. Te got ez pêrtî me Hecî Îsoyê Merxlo heye ew jî birayê me ye em silêma xwe re tê ji Hecî Îso re jî tu ser çav bihat. Xwedê te bêbela bike, Xwedê serê te ji me kêm neke, Xwedê te mihafeze ke înşallah. Ser çavê min ser serê min Xwedê te bêbela bike ez qurbanê. Xwedê te bêbela bike înşallah. Spas. Ka tu çawa nî tu baş Ser çavê me ser ser. Ev jî tewelê wê de xwe ker kiriye tu jî hema kes dey min neke ez neaxîve ne waya. Tu jî gelê xêr hatî, tu ser çava hatî, em gele têr me te dibînî keyfa me tê û em ser me diya jî te dibînî gelê keyfa me tê. Te her Tu ji kî de hatî dayika me? Ez herêma Silopiyê hatîme, ez jî eşîra malbata min Spêrtî ne. Mal xezîra min jî Silopiyê esilî ne. Û em jî têrxwirma dayika pîroz dikîn. Vê roja em gelek keyfxweşî û gelek keyfa me ji dayikê me hemiya re tê gelek pir xweş bîn. Zor spas. Dayê tu çawa nî tu baş î? Ser serê min, ser çavê min, xêrê Xwedê hevalê min heme. Tu çawa nî tu baş î, tu gelek bi xêr hatî. Me sehkê îro hûn jê ser çandê, dîrokê, kevneşopiya berê Hûn hin tişt çêkin me ji gûrî em hin gotinên xwe, axaftinên hewe em bistînî. Xwedê gel em bi vê bernameyê keyfxweş in. Rastî jî herêma Bota vê em çand û huner û tiştê xwe yê kem hinda nekin. Da zarokê me jî ji bîr nekin. Her demî bêjin dê bavê me, pîrgê me, bapîrê me ev karê her kirîne. Ew jî bibînin kar û sinetî ji xwe re jê bigirin. Belê. Tu çi çêdikî niha dayika min? Gore. Ez a gorê çêdikim. Ev gorê nimêjê ne on bes gorên sawbîne re hûn zivistana re çê. Yê nimêjê ne. Ere Xwedê. Di karê dayika bene dayikê ewil gel hendî kar û xebat hendşû îşê gel taze dikirin. Va tişta vê em ji bîr nekin. Zarokê me jî bizanin. Ere Xwedê. Zaro zanin tu niha zarokên xwe dielîmînîn va gora çêkirin. Xwedê naçêkin. Naçêkin ere Xwedê. Zehmet e û ne zehmet e? Na weleh ne zehmet e. Hema xwe pê mijî dikin mirov betal bi betalî gele nexweş e. Ka tê nîşan min bikî dayika min. Nivarên hêja bawer bike em nizanî çêkî ka vêca tu mîkrofonê bigire ez ê vê çawa çêkim. Aha tê vê li bigahekî tê re. Maşallah ji Xwedê re goya bimîne hêviyan vê zî got çêbe. Xwedê ez zane ev sêxîkê biçî çavê me yekê do hema ne hewce em xwe bihetikînin. Ha Hulya ne waya. Xwedê ev ne îşê min e. Ne hewce em xwe bihetikînin. Îşê dayikan e. Îşê dayikên me ne. Dest û dilê hewe sax bi dayika me. Xwedê ji te razî be ser serê dayê ser çavê me. Em ji Silopya hatîne. Ser navê saziya dayikê aşîtiyê navê me Emîna ye. Em esilde esilde ez zêwgî me lê. Tu ji xeynî gora çi bi çi dizanî çêkî? Xwedê ez ha dikarim va tiştê her jî çêkî va çêkî me hemî çêkirîne. Ev kon çêkîne me çêq çêkîne ev tiştê hem hem niya zani çêkin. Hemî çi îşê te? E e hergî ew êdî hebin Ji xwe tiştê mehzeme hebe ez dikarim hemî tişta çêkin. E, em dikarin çêkin. Çêkina em zehmet ya çi ye? Ya gora on ya berga? Ya berga ne ya mehfîra ne e. Mesela ev rengî he çawa dikarin derê xwe ev nexşên he? Hole ha pê tilya xwe tijmêrî e. Hole li bo li bo em tijmêrîn û pê tilya xwe çêdikin. E. Erê ha vê gavê jî 5 mehfîrê min ên mal de ne. Tu xwe çêkî? Xwedê min çêkirîne e. Erê wela. Zemanê zozana de ne zemanê. Na na wela em li deştê bûn me ji xwe re çêkir avêt binê mehfê binê mezelê xwe. Vê gavê hêdî kes ser no rûyî nicî yê avêtî nû erdê. Hema min jê deyn pêçayîn deyne nû ser wî hêsnî. Dewla tu sax bî dest dilê te sax bi spasê te. Xwedê ji te razî be ser serê min em gelek bername te keyfxweş in hegî em te dibînin em gelek em gelek pê keyfxweş in erê wela. Sax be spas. Tu çawanî dayika Emîne tu baş î? Serê min ser çavê min hevalê min hema tu çawanî tu baş î? Wala em hewe dibînem keyfxweş dibî. Gele sax bî. Em jî hewe dibînem keyfxweş dibin û gele sax bin bername hewe em her demê seyrê dikin. Sax bî. Gora nimêjê tu çêkî? Xwedê gora nimêje ji zaroka re ne ji cihê zê re ya. Erê Xwedê. Em zarokê Cihazên milê ûlû dere gelek gorê nimêja şara lazim e. Dema keçên xwe didin nêzînkî 150 gora ser didin. Bawer bike 150 gore yek tenê jî ben mijê re naqetê. Ez baş dizanim. Nayên xilingê xwe jî ez wê jî baş dizanim. Lê ev edetin he ez bijem bêxî yek didu çêtir e. O ne? Bawer e jî. Ma ez xelet e dayiko. Na wala tu ne xeletî. Masraf jî giran e. Yanî du gore bes e. Ev jî giran e rastî. Du gore bes e. Xwedê em gelekê din. Xwe dem nêzîkî sih cota dayne. Mu ne boşiya dayko. Belê ça ne boşiya? Walla boşiya. Bêje em ê gorên ser em bidîn bîka em ê bixî du gor em nexîn sat. Walla çê bid. Em ê nû tu 80 danî malê. Bilo Başa. Tu we bikî gele başa. Masraf zêde nabin me ne? Weydî tu ji xeynî gora zanî çi çêkî dayko. Ez ji xeynî gora tiştekê nizanim. Ey Xwedê. Hema bes gora. Ez malê xwe dane dikim, zaroka xwe dikim û heywanê xwe dane dikim. Tu zewgî bî? Belê. Ez zewgî me. Mistefa zewgî heye Korux. Ew pismamê min e. Belê. Silama wî û xwişka xwe Sêvê re dikê. Ewê salê tu çûyî tu gele sax bî em jî silava la dikin. Ewê salê tu çûyî muxtar birayê min bû em ê Xwedê kî. Xwedê efû bike tu gele sax bî dayika min. Em gel kêfxweş bî dîtina te û gotinên te. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî serên û govend û dîlana da bî. Gele sax bî ser serê min, ser çavê min, ser serê min. Tu her hebî. Xwedê quwetê bide xwişka me. Hezar rehmet dê bavê te ser serê min ser çav û xêr û silamet. Xwedê Dest û dilê te sax be. Xwedê şeva rozî bi rehmet dê bavê hewe. Navê te bi xêr? Navê min Eyşe ye. Xwişka Eyşe ka tu çawa nî tu baş î? Elhamdulillah şikir ji Xwedê re hemû hûn baş bî ez jî baş. Tu hatî vê dê nanê çê dikî? Maşallah nanê te yê sîlgê jî gelê taze ne. Ma em çi bike eyûla. Îro mêvanê mêvanê te jî gelê zehf e. Maşallah ji Xwedê re. Belê. Xwedê sal însan tê hene mêvanê me. İnşallah bila ser çevo bilê bila 500 jî bê. Ma minet jî nîne inşallah. Hoca te çi çi çekî dayika me îro? Em ê kotko çêke, em ê biçirko çêke, em ê donyo çêke, em ê sovorî bikelînî. Em ê hemî îşo jî bikî. Îşe xwe yê berê em ê hemiyo îro bikî. Saxtir. Dest û dilê te sax be dayika. Ser serê min ser çevo. Xwe tu çawa nî tu baş î? Ser çevo ama tu baş. Tu arê xwişka min çi dikî? Ez arê din anî zibirînim. Ne waya? Agir onanî. Tu her hebî. Tu jî zanî hûrî çi yekî? A. Ne waya? Tu elimî. Ya de nişa me kiriya. Ya de nişa te kiriya. Wey dest dilê ya de sax bî. Xwedê ji te razî be rehma da bide. Xwedê ji te re çêke. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be. Hûn ê kodgê xwe jî nû çêkî ne dayika me. Belê em ê kodko çêkî em ê biçirko çêkî de misafirê me bixwin Xwedê hez kî. Dest dilê te sax be tu ser çava tî xatirê te. Ser serê min ser çava xêr û silamet êmonetê Xwedê. Ser çava. Darê hêj pelê hê darê kirasê hê meymoş pelê hê darê kirasê hê meymoş pelê hê darê kirasê hê memoş pelê hê darê. Hetan do par bê harê meke kero par bê harê. Hetan do par bê harê meke hetan do par bê harê. Pîroz bêl bejna yarê bin buharek bêl bejna yarê. Pîroz bê bejna yarê sed pîroz bê li bejna yarê. Dilê kevo kevhêşîne. Kevo kevhêşîne bêzo kevo kevhêşîne. Çengê çengê wê nexşîne serê çengê wê nexşîne. Serê çengê wê nexşîne serê çengê wê nexşîne. Kirasê bêzo kelê darê kirasê meymoş pelê darê. Donê hem kî meyre em kî donkut em nûkot kî nêv de em kî nêv nîsko de donê me kultura me kurdî ye ya kirmancî ye ya milê Botanê ye û her demî em nîske maşik ye ya milê Botanê ye milê kirmancî ye kultura me kurdan e hîn hemî ser çava hatîn gelê xêr hatî dayikê me jê taxive bila taze baxive yê naxivije ji xwe xadimiya bilind gê watkî hîn seg û ziga çavê me hatî. Vê em heti kondî. Tu her hebî boş vê em piş me bî. Em spasiya wê dikin. Danê kuta ye, danê kirmancî ye. Û danê genimî ye em kelînî em kî savar em kî hîrgê kutilga em kî hîrgê kutil. Xwedê ev ji hewqa bêna te fira lemo bîra te ne. Tu her hev. Heyecan min digire hevalê Mihemed li ser çavê min hatî. Her demî hevalê Mihemed bejna xwe li ber te hingî û meta Mihemed Kurd tawînî ser çavê min. Gelê xêr hatî ser çavê min hatî ser serê min hatî. Berê temaşevanê hêja birayê xwişkên me naskirina Cûnî jî ke ev danê ku taye dibe sava, dibe danhûrê, dibe nîz, dibe birinc. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe em disînî, hî jî em ê bisînî. Barin bername dilê hev hemî mêvanên hêja be. Em ê hî jî çend gotinên dayikên xwe em ê bisînî. Dewezê çime here kola mîrava zozana Wezê çime here kola mîrava zozana Dewezê tabît keçeke zelalê dirê xwe re vê peyzê jarê va kevzana Wey lê lê xwe gorî wezê çime kovanê girê miştenî ra û dewezê bikin tê de cinazê ba qumtana ya. Wela korê nemayê xwe bîne silopya rengîno na wela dayê mezê çime çayê cîdî xweş mekano Êlê êlê mezê bêje mezê çime va zozano Dejilê xwe te re zozane kirî Wemê berkeviyê berfê re borî Evê peyzê me tam nekirî. Wela delalê dilê min o dayê gorî Welê xwe bêje çi dinîne vê peyzê çi kul têne Wela darê serê lanînin o gerê bo têne Welê lê dilê dayka barişê min o vê peyzê gera kîro Dewla vê ketînê masiyê hîro Wela gelî dayka vê peyzê Xwedê besê hefsalan e dayka barişê me çavê wê rêke dîro Welê wela li felekê wela xayînê tu deynakî û felekê te milwakê te gerdena xwe li min ber û bakê Hola vê peyzê te mala mijdê mala rakê te konê mijdê kona rakê. Tu sax bî em spasiya te kî tu her hebî. Tu ser serê min her diçavê min tê qusîre efû ke piçkî heyecanlî me dilê me gelek kula me divem gelek ser halê xwe bêjin erê. Tu sax bî. Dilê me kula em çi bêjin. Tu her hebî tu çend tu gel sax bî vêca Ev kar û barê hûn dikî gêrûse zehmet e ne zehmet e? Wala rehet e jivistane em kar û barê jivistane dikî ji xwe re danhîrikê çêdikî sabê çêdikî em kar û barê xwe dikî. Kar û barê hewa ye ne waya? Wala kar û barê me yê gundavî xwedê em nizanî jî ciya me. Tu kiçkogî tu mezin bibî tê bizanî. Ha xwedê piçe dibe. Tu kiçkogî. Aynî var ya küçük. Her rast e. Tu çawanî tu başî xweşka me? Walla em başî, tu sax bî, tu her hebî, tu saca xêr û silamet hatî bernama me jî. Çanda me ne, bernama me ne, karê bav û kalê me ne. Berê ti kesa fabrîqe der nedizanîna. Genmê xwe me milê xwe bi gêrûsa têra dikir dan hûre. Me daniyê xwe kelan dana me ziwat kiran, me savarê xwe bi destê xwe çêdikiran, şeîrê xwe me bi destê xwe çêdikiran. Yanî ev çanda me ye, me ji bîr nekiriye. Em zarok jî bîn hingê em dîsa jî hîl bîra me ne. Bîra me tê dayika me çêkirî, pîrkin me çêkirî belê. Yanî me navê ti ca jî yanî çanda me bê windakirin û û bê jibîrkirin û her dem jî yanî çanda xwe û eva xwe em ê bîr bînîn û em ê çêkin û em ti ca jî ji bîr nakine. Kenfaniyê tara ay leblek ne lê lê Kenfaniyê tara hoy can melhemê canê Taska gulovara hoy leblek ne lê lê Taska gulovara hoy can melhemê. مرحمي جاني مال سركني شارع ويلي بلكني ليلي مال سركني شارع ويجان مرحمي جاني Bavê min Hêlîn e, ji xêratê. Xwişka Hêlîn îro me tu vê de dîtî ser çand û hunerê kevneşopiya berê nêrînên te çi in? Xwe em jî hatîne vê de çand û hunera xwe xweyî derkevî, xwedan derkevî û bername we jî berdewam e. Dayikê me li vê dê ne, gêrosî çêdikin, hin cûnî çêdikin, hin bi çirga kadga çêdikin. Çanda xwe û hunera xwe xweyî derdikevin û bila gelê me hemî jî çanda xwe, hunera xwe xweyî derkevin ser sere û ser çavan. Tu çawa nî tu baş î? La sax bî ser çavan. Navê te bi xêr? Asya. Xwişka Asya te bi çirgê xwe anîne û tê ça xwe vedixwî û berê te li çiyayê Cûdiyê Mirada Silop ya rengîn heta çiyayê Bîxêr û Rojava dêrga hem ku pîş manzara te ve. Ere walla. Îro keyf keyfa te ye ne walla? Ela keyf keyfa me hemû sax bî Xwedê silametiyê bide hewa Rabbî Xwedê pî bela bike. Em nabêjin roja te xweş e an nexweş e. Em baş dizanî xweş e. Îşallah her dem hûn li roja te xweş e. Îşallah xweş e, îşallah xweş e. Xwedê silametiyê bide hewa. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî Xwedê te pêlêşa tu xêr hatî. Navê te bi xêr? Navê min Gulê. Xwişka Gulê tu ji kî miletî tu xwe bidî naskirin? Em harînî ne, mal babim harîn ne, mala zelamên xwe jî batînî ne. Batî ne yanî. Roja te îro çawa bû? Xwedê gelek xweş bî. Tu cara me welê roj û gulê xweş derbas nekiriya Quran ere Xwedê. Tu her hebî. Nêrînên te, gotinên te çi yên rojên îro re te her dem bila hebe, bila tune be? Xwedê me divê îşallah her dem hebe erê wala. Yanî gelek keyfxweşî gel baş e me divê hebe çawa. Xweş e yanî. Me divê em hûlê miletê xwe re hûlê ji xwe re ev ev esne tiştên welê yên borî ne ev dan û derê zemanê zarokê me de boriya ne. Em ev ew jî ere Xwedê. Berê hat bîra. Ere Allah berê hat bîra min îro ama gelek keyfa me ez min gel pê keyf xweş bî rastî îro em gel pê keyf xweşî hatina vê dê. Berê jî heve holî çêtir a. Xwedê min xwe çê neke em zarok belê tata bîra me belê me dît nema şingî ve me nedîtiye. Heve dane çêtir a xwê dikir a nema ya. Ere Xwedê em zarok belê diya me çê dikir. Tê ji me re behsa danê jî bikî kerem ke em bi çi wê dê. Hingî germ e ev hat tiştê bixe ber destê xwe hoş te re. Tu xwe hesabî. Erê. Holî mû çawa çêkî vê danê? Xwedê eva xwe çend sal em hê zarok heta niha enîka dibînim. Min çê nekiriya rastî diya min diya me çêkirine me holê dîne. Em holê têxin savar. Em holê têxin savar me dîtiye diya me çêkirî. Têxin savar têxin dander. Îro jî me roja ku lê xweş e gelek bîra roja zarokitiya me hat bîra me Quran gelek keyfa me hat. Me zarokî welê diya me lê dema çêdikira dikelan dan û dixistin firaxa de me xwe lê dikira me dixwara gelek îro rastî îro gelek tiştek xweş çêbî xerîb çêbî ya rastî. Tu sax bî tu he xwişka nebihet ka tu çawa tu xwe bide vê dê xwe bide vê bide vê. Hatî bernama me hevalê Miheme. Tu ji me re behsa vê danê. Xwedê ev roj tê yanî em vê rojê dibînî rojên berê tên bîra me. Rojên bav û bapîrê me tên bîra me. Wextê li gundê Gabarê mesela dibî pehîs evê hat kelandin dikirin savar. Dikirin savar vêca em zarok bî em çêyî me firoxê xwe dibirin. Her yekê dil nedidan gel nivêxinê. Çengê têxistin firoxê de didan me. Wê heçkî zêr bidan me. Vêca niha em dibînî bîra me hingê tê ev Yanî tiştên bav û kalê me yê berê ne gel em pî keyfxweş dibî îro em va tişta dibînî û îşallah her tim ev rojê xweşî li pêşiya me de bin ev rojên hûlî keyf û şayî li pêşiya me de bin îro em gel pî keyfxweşî em va tişta dibînî kîltira bav û bav û kalê me rastî em va cilê kurdî bî savarê dibînî mesela vêca ev savar dikelandin Hiş dikirin, ziwa dikirin, dikirin savar. Pî gêrûse dihêran. Dihêra dikirin savar, digotin milet, digotin cîranê xwe, digotin miletê xwe. Wê şêvê digotin savarhêkê. Savarhêkê, savar dihêran vêca dikirin savar. Yanî ev rojê ne îro em dibînî ew roj tên bîra me em gelekî keyfxweş dibî. Spasiya her kî hûn ser çava hatî. Em gelekî keyfxweş bî îro. Erê wela. Erê wela. Wela wele me zergê xwe tu zanî em koçer bî. Me zergê xwe danî ser kuça em çûyî gundo. Me savarê xwe dikeland. Me piştî kelandê me dibi me dikuta. Me kutanê me ziha dikir me dibi dikir danhîr gu savar. Ere wala. Ewla xwezgaheke xwezgaheke wala. Hoş kirasê xwe heve neşawita. Xwezî bi we roja hevalê me. Xwezga we roja ne xwezga we roja. Hebî dayika me tu bînî xêrê xweş. Bela bike Xuda hem hafıza ki hî ser serê min hatî ser çav me. E dayika aşîtê me ez ê Silopya hatîm û Xuda hebê bela bike ser çavê min ser serê xwe xwe ser serê min Xuda. Tu çawa nî tu baş î? Xuda ji te razî be rehmet dê bo bê te Xuda ji te razî be Xwedê te efû bike. Navê te bi xêr. Serketin bi Rebî ji me hemiyo re navê min Necat e. Ez dayika Serhat e dayika. Saxbî dayika dayika hêja û delal. Nêrînên te ser çand û hunerê rojê holê îro girîng, gotinên te, nêrînên te çi cin dayika min? Xwedê melvê oşitî çêbû, melvê birotî çêbû, melvê serketin hebe, melvê. Saxbî dayika min. Ev teşiya he. Tu çi û çi dikarî pê vê tayê çêkî? Xwedê ev tayê he, ev teşiya he bi têr, bi tûr, bi çelte, bi parzûn, bi şal, bi hemî tişt. Erê Xwedê. Tu zanî çi û çi çêkî mesela? Xwedê em zanî tevnê çêkî, em zanî rîs siweyîso çêkî, tango çêkî, hevsaro çêkî, doxîno çêkî, çi bi me çêkiye. Têro çêkî belî, parzûno, hema çi bi me ji berê çêkî lê wila niho êdî çinga motî şero de êdî me çênekiye belî. Rojan te îro ev tiştên berê Holê nîşan me kêm bîra te berê çi hat? Hemî tişt bîro min e, ti tişt bîro min o çi. Lê biko ji me re hemîşkê bê. No wala. Xweşî û nexweşî hemî li bîro min e lê Xwedê min hingî nexweşî dîtiye. Tu ji kî miletê tu xwe bidê nas? Ez Şirnexî me, ez Biligî me. Belê. Û ez Pêndorûgî me. Belê. Ez Pêndorûgî me, mo tu min nas nakî? Ne Xwedê dayê min tu nas nakî. Ne ez pîr bî me, ne hêdî bîra min ne. Te pîr nebî wala maşallah tu başî, tu başî, tu başî. Xwe tu çawa nî? Tu Pîra saxbî ser çava birê Mihemed navê mêre me. Xwişka min em rewşa te çawa ne halê te çi ye? Şikrê Xwedê hemdê Xwedê boş e hemû tu zarokê xwe saxbî boş e şikrê Xwedê. Roja te îro vê de çawa borî te nêrînên te çi ne? Xweş e tiştê berê me dîtin me gêrûse dît me cûnî dît me taşî dît. Ew diya me û bav bav û bapîrê me bav û kalê me kirî me ew dît keyfa me sehf hat. Kevneşoviya berê ye yani bav û kalan e. Ya berê ew keyfa me gel hat tu hatî hijî tu ser çava hatî. Xwedê Teala banî bariş ke hizîr ke bêxe dinyayê ji hemî mêrikê misilman re. Ji hemî kesa re. Hemî kesa mêrikê misilman hemiyê Xwedê silh û selahet ke bêxe dinyayê. Xwedê me navê hulî kezeva guriyê çûle jî bişewite û me divê barişê hizîrê bikeve dinyayê. Vêca îro berê ev teşîn e, cûnî ye, don çêkirin e, berê te jî çêdikir a hulî? Ey wela me jî wela me 6000 savar dikelin. Me dikuto, me dihêro, me dikir savar, me dikir gihîke gotilka, me dikir yê pirskê, me hemî çêdikir. Erê wela. Çawa nî tu baş î dayê? Ser serê min, ser çavê min. Xwedê Keyfa te, halê te? Xwedê keyfa Kurdistanê hebûya me jî heye. Erê Xwedê aha holê keyf çêdikin Xwedê keyfa me jî tê tê ma ne welê. Tu ji kî miletê yê tu xwe bidî nas kirin? Xwedê ez ez çemkîrgim û ez yê damîşêm û ez Xwedê ji te razî bi Xwedê îmanê bi tu ha. Eşîra kiçan e ne? Ez eşîra kiçan im hev ji. Tu miletê kiçan kî ji malbatê yê dayika me? Malbatê jê damîşê. Ser çavê me. Ev tiştên berê kevneşopiyên berê hemî çi îro cûnî ye, werîs e, hemî çi. Xwe çêdikir, me em çû çolê ji dewarê xwe re, me panîrê xwe çêdikir, me heywan ta ti dimê çolê em çû me çola xwe tanî me bêya xwe çêdikir, me panîrê xwe çêdikir, me ji xwe re dikir lolo me dikir jajî me dikir. Her keda xwe me dikir. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li Cizîra Botan axa me mûzîn warê aşiq û evîndaran e. Mamostê min ê hêja û delal Mesûd Cizîrî piştî Mehme Arif Cizîrî û Hesen Cîzravî Mesûd Cizîrî navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hiliştî û mamostê min ê herî mezin mamoste Mecîd ez derdê wî nebînim ez gelek keyfxweş î ev her du mamostên me li hêja û delal îro mêvanê me dengê Botan em Cizîra Botanê û tu çawan î tu baş î. Qurbana çove te me Mihemed ez gelek keyfxweş bîm tu dîtî silam û rêzê min ji dengê Botan hemî temaşevanan re silam û rêzê xweş we re dikim û em gelek guhdarî te dikî û Temaşe dikîn û mêvanên te gelek ezîz in hemî. Ev gotinên te jî ez gelek keyfxweş bîm. Te li vê dê girtim. Lê bes rojek ya min ji te re heye, rojek welê girîng, were rojek baş e. Em ê ji te re hin stranê xweş bêjin, min ji te soz daye te. Em ê vê dê çi emalê strankê ji te re bêjim da temaşevanên te. Kêfxweş bin yê me dengê Botan û raserê Cizîra Botan. Belê kerem ke. Ax eywax li min Ax eywax li min la mala ya min Ax lê dilê sebxat rê teme komê la te bê dinê Ehmedê mala Mûsa ya çawa min dixwaze la min ya dinê Honê çawa ku jî sebxa dirê min re benê yadê lay kevne weye jinê Ax eywax li min eywax li min la mala wa min Eywax li min eywax li min la emrê min Ax yadê madiye û îda la vê xwe yervanê Keşkê gundê meme şîne la çûndî lanê Wala xurtê gundê meme şîne la çûndî şanê Çawa kek û Salhê bismamê bi birîndar el aliyê lal eweywanê Demilê bi dîmê çavê xwe re çipkim îro yadê la hestê êrdanê Ey wax li min ey wax li min û la mala wa min Ey wax li min ey wax li min la emrê min Cizîre Cizîre way Cizîre Cizîre way Saet û zincîre way Çav reşa min wezîre way Saet û zincîre way de lala min wezîre way Hezroke hezroke way Hezroke hezroke way Nefela çar peloke delala min zaroke way Nefela çar peloke delala min zaroke way Cizîre Cizîre way Cizîre Cizîre way Saet û zincîre way Çav reşa min wezîre way Saet û zincîre way Delala min wezîre way. Em hemî bejna xwe li ber te tewînîn ji ber vê ked û nera te tu li va çûyayê me va zûzanê me digerî gelek gelek milet keyfa ji te re tê û yê piş qemerê jî yê destê we jî yê ser ev çi dibêjin yê ji te re rast dikin filan jî silamê me ji hemî re jî hene keda emekê we re jî mala hemî ava û her sax bîn. Tu digerî li va zûzanê xwe de mor şet hesidê va zûzanên avî û hemî cê cê weke gotî erdê celalî hemî erdê celalan e. Vê biharê tu birayê Mesûd Cizîrî mêvanê min î em ê biçin Feraşînê Kanî Masiyê. Gelek baş e. Tu ji me re keh kê jî şerjê bikî temam e. Em hûn mêvanê min ez mêvanê eşîr o. Te baş e. Ew jî can. Ma ne baş e mamoste? Ser serê min înşela. Bila. Spas te Sax bî spas. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Cizîra Botan axa me mûzîn em hatine dawiya bernama xwe pêşa rojê de gundê diye cida zozanê diye cida bajarê diye cida dîsa mêvanê malê hewe ne silam û rêz şero xatirê hewe.